Her kesê ku ji Rojavayê Kurdistanê penaber bûye, dixwaza bizanibe rewşa Rojavayê Kurdistanê û welatiyan çawa ye û bi çi rengî birêve diçe. Dema mirov ji Herêma Kurdistanê di dergehê Sêmalka re diçe Rojavayê Kurdistanê, ji bilî tevgera xelkê û çûn û hatinê çavê mirov bi gelek tiştan dikeve. Yek ji wan tiştan ew e tevgera bazirganiya çalak. Di dergehê Sêmalkayê sînorî re rojane bi sedan kemyonên barkirî bi madeyên xwarinê derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Her wiha ji Rojavayê Kurdistanê jî derbasî Herêma Kurdistanê dibin. Ew made ji ard, birinc, şekir, her wiha ji ajelan pêk tê. Lê tişta herî balkêş di dergehê Sêmalka de, li aliyê Rojavayê Kurdistanê tu nîşaneke kurdayetî tune ye. Ji ber ku kesên tê de kar dikin, piraniya wan ereb in. Her wiha tu alên kurdî jî tê de nehatine bilindkirin. Ji bilî ala asayîşa bi ser PYDê ve, her wiha ala Sotoro ya pêkhatiya xiristiyanî. Dema mirov ji dergehê Sêmalkayê sînorî derdikeve û bero bi neciha xwe ve diçe, bi dehan rêbendên asayîşa bi ser PYDê ve hene. Dema mirov ji dûr ve wan rêbendan dibîne, mirov dibêje ku wê bi kurdî bi te re biaxivin, lê bi zimanê erebî diaxivin. Li Rojavayê Kurdistanê rêjeya ciwanên Kurdê kêm bûye, ji ber yasaya leşkeriya neçar ya ku PYDê li Rojavayê Kurdistanê ferz kirî. Lewma PYD ereban tevlî refên xwe dike. Li devera koçereya bi ser bajarê Dêrikê ve 168 endamên asayîşa bi ser PYDê ve hene ku 86 ji wan endaman ereb in. Ji alîkî din ve rewşa welatiyan li Rojavayê Kurdistanê zehmet e û bi taybet ji aliyê aborî û ewlehî ve. Ji ber ku bilindbûna nirxê dolar dihêle ku nirxê kelûpelên rojane jî bilind bibe. Ji aliyê civakî ve jî gelek kêşe hatine durustkirin. Bi sedema rewşa aborî û ewlehiya xirab, ku tevî ku rêveberiya bi ser PYDê ve zewaca zû li Rojavayê Kurdistanê qedexe kiriye, lê ji ber kêmbûna rêjeya ciwanan, her wiha ji bo ku keçên wan tevlî rêzên YPJê nebin, malbatê neçar dibin ku keçê xwe bi temenê 12 salî bizewicîne. Helebçe Se'dûn, ARK.